اليوم راح ينطلق ئیرۆ فريق تیمە وەزارەتە رەوشێن ئاوارتە و ڕێڤەبەریە کارەساتان دێبڕێ بکەوە داک و بەشداری پێشکەشکردنا ئالیکاریان و ڕزگارکردنا قوربانیên ارتەژا ku li Venezuelayê qewmiye bibe. Helbet şarezaiya vê tîmê gelekî mezin e. Di erdheja wêrankera 2023 de ku li Bakurê Rojavayê Sûriyê qewimî. Roleke gelekî mezin a vê tîmê di rizgarkirina bi hezaran canên ku dibin kavilan de mabûn de hebû. Bi îzna Xwedê em ê van şarezaiyan îro bikar bînin ji bo alîkariya birayên xwe yên li Venezuela. الفرق المشاركة تîmên beşdar xwedî ezmûneke mezin a kar di şert û mercên herî dijwar de ne. Di nav salên dirêjên şerê ku civaka Sûriyê tê re derbas bûye, bi taybetî di erdheja 2023 de hemû endamên beşdar ew endamin ku di erdheja sibata 2023 de bi awayekî çalak û rasterast li meydanê beşdar bûbûn. îro Wezareta Rewşên Awarte û Rêveberiya Karesatên tîmeke ji 15 pisporan pêk hatî dişîne ji bo beşdarîkirina dibersivdana erdheja Venezuela de. Ku ev yekem tîm e li ser asta navdewletî beşdar dibe, ev li ser rênimayên rêzdar Serokkomarê Sûriyê, helbet bi hevehengiya bi Wezareta Derve û Koçberan re tekeskirinek li ser hevgirtina me ya bi Komara Venezuela re ye. Her wiha ev erkekî fermî û gelekî giring e di dîroka Sûriyê de di çarçoveya mirovî de, ji ber ku ev yekem beşdariya tîmeke Sûrî ya navdewletî ye li qada navnetewîyî.